Tilfizyona fermî ya Îranê hêrişên mûşekên balistîk dijî du bingehên leşkerî yên Amerîka li Iraqê radigehîne. Tehran çendîn mûşek arasteyî bingehê leşkerî yê Eyn el Esed li parêzgeha Enbar û bingehê leşkerî yê Hewlêrê kirin ku hêzên Amerîka û Hevpeymaniya Nêvnetewî cih lê digirin. Hêzên pasdarên Îranê dibêjin ev hêrişe tolhildane li ser kuştina Rêberê Hêza Quds Qasim Silêmanî ew ê di hêrişeka Amerîka li nizîkî Firokexana Bexda li heftiya borî hatî kuştin. Serokê Amerîka Donald Trump bi nizîkî ve çav li rewşê digel şîretvanên ewlehiya Amerîka dikir. Di twîterekê de nivîsî, Her tiştekî baş e. Mûşek du bingehên leşkerî li Iraqê kirine armanc û niha pêdaçûn li ser ziyana tête kirin. Ji berî du demjimêran ji hêrişa Îranê, Donald Trumpî berevanî ji biryara xwe ya kuştina Qasim Silêmanî dikir. Wî nexşên êrişên mezin li dijî me û xelkên din dadirêjtin û me jî ew ragirt. Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon ragihand, pitir ji 12 moşekan bingehên leşkeriyên Amerîka kirine armanc û ziyan bi Iraqiyan keft. Di gotarekê de li ser televîzyona fermî ya Îranê, Rêberê Olî yê Îranê Elî Xameneî got, Dirbek di nav çavên Amerîka hate dan. Ya giring bersîngirtina kirdarên leşkeriyên wiha ne li astê kuştina Silêmanî ne, lê ya giring ew e hebûna Amerîka li deverê bi dimahî bêtin. Her ji heftiya borî astê girjan di navbera Amerîka û Îranê gehişte bilindtirîn ast û karvedan li ser astê cîhanî hebû. Komîsyona Ewropî daxwaz ji Îranê û Amerîka kir tuxîbekê bo bikarînana hêzê danin û vegerine ve bo mêza danûstandinan. Nûnera siyaseta derve ya Yeketiya Ewropa dibêjitin Ewropa gelek şiyan hene rewşê aram bikin. Qeyrana niha bandoreka mezin ne bi tenê li ser deverê belku li ser hemûyan diket. Divêt bikarînana çekî bête ragirtin û derfet bo danûstandinan hebît. Divêt em her karekî bikin bo destpêkirina danûstandinan û Yekîtiya Ewropa dikarît gelek alîkariyan pêşkêş biket. Brîtanya li aliyê xwe kirdara Îranê şermizar kir bi taybet hêzên Brîtanî digel Emrîkiyan li Iraqê dimînin. Bi heman zara ve Fransa û Elmanya kirdara leşkerî ya Îranê red kirin li dema Çînê daxwaza xwe ragiriyê ji tevaya aliyan kir. Lê hêzên pasdarên Îranê niha gefan dijî Îsraîlê û hikûmetên dostên Amerîka li Rojhilata Navîn dikin. Beyannama pasdaran dibêjitin, Em şîreta li xelkê Amerîka dikîn hêzên xwe vekêşin da jiyana wan nekefte di metirsiyan de. Lê bersiva Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu amade bû û got, Her hêrişek dijî Îsraîlê wê bersiveka xurt hebit. Em bi jîrî û tundî hember her aliyekî ku hêrişa me biket, em dê bi derbekî qahîm dê bersivê bideyn. Du karbidestên bilindên berê yên Amerîka huşdarî dan li ser peydabûna her şerekê di navbera Amerîka û Îranê de li dema girjî berew zêdebûnê ve diçin. Wezîrê Berevaniya Amerîka yê berê ku li demekê rêveberê CIA bû Leon Panetta dibêjit, Ez bawer dikim em nêzîkî şerekî li Rojhilata Navîn dibin. Ya em dizanin destpêkirina şerî sanahî ye lê bidawîhatina wî bi zehmet e. Lê eger şer derbeka mûşeka bi yeka dî bersiv hebitin, helbet eve şêwazeke nû ya şerî ye. Bi heman awayî balyozê berê yê Amerîka Christopher Hale pirsyar dikir, Erê piştî kuştina Qasim Silêmanî pêngavên Amerîka yên dî wê çi bin? Erê pêngava piştre wê çi be? Ez hêvî dikim ev pirsyar hatibe kirin berî kuştina Qasim Silêmanî. Erê em ê êrîşa ser bingehên leşkerî bikin yan armancên aborî yan kertê petrolê? Divê danûstandin li ser pêngava piştre hebe. Tirsa belavbûna şerekê li Rojhilata Navîn cihê nerehetiya bazarên cîhanê bû. Bazarê sehm û senedên welatên Asya dakeftin bi xwe ve bînî ku bihayê diravê Japonê û Koriya Başûr û Ustralya bi rêja yek heta du sedê dakeft û bihayê zêrî li tevaya bazarên cîhanê bi rêja yek point heşt sedê dakeft. Rêveberiya Firîna Federal a Amerîka geştên asmanî bi ser Iraqê û Îranê û çendîn welatên dî ragirt ku dê bandorê li ser aboriyê kompaniyên mezin ên cîhanê bikitin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.